yek e. Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Serida çapemeniya azad gelê me yê rûmet hûn heme bi xêr hatin ser seran ser çavan. Em ê niha jî daxuyaniya me wekîlê me Sînan Çiftgîrek dê xûnit kerem ker. Gelê Payîzawa, gelê Wanê, gelê Kurdistanê û hemû dost û hogirê gelê Kurdan li qada Payîzaxa bi rêzdarî we em silav dikin û bi hezar cara em silavekî germ dişînin ji berxwedana Kobanî û Xweseriya Rojava re em îro ji bo piştgiriya wan li vê qadê ne. Di serî de îro şeşê Sebatê ye. Du sal derbas bûn li ser erdhêja mezin ku zêdetir nîzîka 100,000 însanê me jiyana xwe da. Em êkî jiyana xwe dane bi rêzdarî wana bi bîr dînin, bi bîr tînin ji malbata we re, ji gelê me re, ji hemû gelanê me re sersaxiyê dixwazin. Êkî birîndar in demildest hêvî û armanc dikin ku derman bibin û bana hikûmetê dikin, bana îktidarê dikin. Ew birîna hîn derman nebîye, ew encamê şeşê sebatê hîn holê ranebûne, rokê pêşta wê meselê giraniya xwe bidin li holê rakin, rokê pêşta guh bidin ser gel gelana. Îro li bo piştgiriya Xweseriya Kobanî û ya Rojava em li vê qadê ne. Li vê derê em dibêjin ki serî de Kobanî û Xweseriya Rojava duh hebû, îro heye, ew ê sibe jî hebe. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Hûn dizanin, hûn dizanin pêncî çile de li dijî gelê Kurd, li dijî Xweseriya Rojava li Parîsê wek li hevratineka muwaqet çêbû. Çi bû ev hevratina? Hevlatin, hevlihevtin ew bû ku Xweseriya Rojava li holê rabe. Dewleta Tirkiyê, hikûmeta Tirkiyê sibê êvarê digot ku, digot ku Kurd bi Îsraîl re têkildar in. Gelo wisa bû ma? Kî bi Îsraîl re têkildar bû? Xweseriya Rojava têkildar bû an Tirkiye têkildar bû? Li pa encama Parîsê Tirkiye çi got? Ji Îsraîl re got ku ez başûrê Sûriyê nabûnim, tu li başûrê Sûriyê çi dikî bike. Lê li bakurê Sûriyê jî ji bo ku Xweseriya Rojava li holê rabe tu çavê xwe bike. Ji Amerîka re çi got? Çi li hev dikirin? Gotin ez Gazeyê nabînim, Hemasê nabînim, tu çi dikî bike lê li Xweseriya Rojava bo ku statûya wê li holê rabe tu jî piştgirî bide me. Yanê ew siyaseta ku siyaseta ku dibêjin, gotin bira Kurd wenda bikin kî ser dikeve bira serkeve ew siyasete şaşî ye. Ger em bi rayê hevdin in, ger em bi rayê hevdinê hezar salîn in ji vê welatî li Anadolu Kurdistanê em bi hev re jiyan dibin ew siyasete şaş e, em hêvî û armanc dikin, bang dikin ki bira Kurd wenda bikin kî ser dikeve bira serkeve vê siyasetê rokê pêş de hikûmeta Tirkiyê dev lê berde vegere ser bi rastî biratiyê. Ya du ya du gelê me li dijî wê peymana pêncê çile ki paşiya wê hîjdê çile de hîştin encameke 14 xal derxistin radesta Xweseriya Rojava kirin gotin illa hûn ê bêne qebûl bikin. Qebûl nekirin. Gelê Kurd. Li çar parçeyê Kurdistanê û hemû dostê wî li diaspora li cîhanê rewin serniga. Gotin ki, gotin ki ve Kobanê, Kobanê xeta me ye sor e. Gotin ki Xweseriya Rojava hebûna wî xeta me ye sor e. Em qet Tunebûna Kobaniyê, em qet tunebûna Xweseriya Rojava qebûl nakin. Ew peymana pêncê Parîsê li qad û ziqaqa gelê Kurd, dost û hogirê wî hilweşand. Hezar carî sipas ji wana re, ji gelê me re. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Gelê me, dostê wî gotin ku Xweseriya Rojava bê şinda bê statû nabe. Encam çi bû? Ji gor me nebû. Lê êkî dixwaz û armanc dikin ku statûya Xweseriya Rojava li holê rabe ji gor wan zî nebû. Ji bo wê li Xweseriya Rojava têkoşîn nuh de dest pê dikiye. Ger em piştgiriya xwe heta dawiyê berdewam bikin, heta ku ewna gihîştin encamê xwe, heta ku erdnegeriya Xweseriya Rojava li Efrîn, Qamişlo û Hesekê bû yek gerek em piştgiriya xwe berxwedan bidina wan. Berxwedana wan em bêjin berxwedana me ye heta heta. Em ew hişmendiya ku ew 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 dirûşmeya ku li Kurdistana Herem ya Federal derkete holê gotin ku Rojava rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Ew hişmendiya ew dirûşmeya gelek gelek girîng bû di tişt derxistin holê. Yek ruhê Gazî Mihemed şad kir. Gazî Mihemed digot di dim ser di du ne çare, yek e digot. Di du li her çar parçeyê Kurdistanê li diasporê hişmendî û pêla netewiya yekitiyê li ser partiya li ser her çar parçeya bilind kir. Em ê ki piştgirî dan vê em hezar care spas dikin ji we re. Vana hemû partiyê xwe dikin, rêxistinê xwe dikin, şexsiyetê xwe dikin, seyda û reşanbîrê xwe dikin em diwên ki ew pêla ki netewiya yekitî derketiye holê em qîmeta wî bizinin, bibînin û gav gavayî bilind bikin. Rojava rûmet e, rûmeta gelê Kurd e. Rojava rûmet e, rûmeta gelê Kurd e. Rojava rûmet e, rûmeta gelê Kurd e. Em li min meclîsê got ji birayê dixwazim ji we re parve bikim. Banga me li Îtîfaqa Cumhur re, banga me li dewletê re. Eger dewlet armanc û daxwaz dike ki di vê pêvajoya aştiyê de em bigihîjin encamekî li ser bê statubûya statubûna gelê Kurd siyaset ne rast e. Gelo êdî ew rastiyek e li Rojhilata Navîn gelê Kurd 5 milyon bê statu nabin, nabin, nabin. Duh ji bo Kurdistana Iraqê ku xwedî statu nebe dewletê helwest kir. Îro îro li Rojava helwest kiriye. Sibe niha ketine derdê Rojhilata Kurdistan ya Îranê. Gelo li pêş bê statubûna gelê Kurd meşandina we ve bê nefes dibîne. Rokê pêş de eger em bi rê hebûnin, em herzan hene me derd û kulê hev dikişand, hebûna miletê Kurd qebûl bikin, statûya wan qebûl bikin. Banga me li birêz Bahçelî re. Birêz Bahçelî axaftinek kir. Çi got? Got ki rokê pêş de Öcalan bira xwedî xwedî hêviya xwe be, vegere hêvî maf hêvî bidin Öcalan. Got bira Demirtaş vegere mala xwe, got bira du Ahmet vegerin ser kursiyê xwe. Baş e, gelek spas. Em erenî lê dinirin. Zaten gerek rok pêş de birêz Öcalan mafê hêvî bidena wî. Dereng man zaten. Zaten Demirtaş û hevalê wî bê hiqûq hatine girtin. Bê hiqûq zaten deh sal in di hundir de ne gerek demildest bên berdan. Zatî ne tenê birêz Ahmet Türk û Ahmet Özer, Özer. Hemû hevşarederê me yê ki li wezîfe dûxistine ki neyêlin vegirin ser wezîfa xwe, kursiyê xwe, zaten ew bê heq û bê hiqûq. Lê. Car dî jî em mil didin. Em erênî dûnin axiftina birêz Bahçelî. Lê bangeke me heye. Em baş dizanin kî birêz Bahçelî zî, Îtîfaqa Cumhur zî baş dizane kî mesela Kurd tenê meseleke huqûqî nine. Meseleke siyasî ye. Ew sed sal in berdewam dike. Birêz Ocalan çima di hundir de ye gelo? Eger mesela Kurd tune bûna, ê çima partiya va bikirana? Eger mesela Kurd tune bûna, ne wisa, çima qewimê va hatine tayînkirin? Eger mesela Kurd tune bûna sedsal e, ne wisa, çima Demirtaş wan va hatine va hatine girtin? Ew encamê mesela Kurd e. Demil dest gerek li holê rabin, em piştgiriyê didinê. Demil dest gerek qanûna hiqûqî derkevin bi hezaran êk çek berdana werin ser qada xwe jiyana xwe siyasî û jiyanê. Lê lê ewna tê qîr nakin. Eger dest pêvajoyê kiriye PDK çek berde em hemû gişkî mil didinê em didin êdî siyaset de çek nabe ew qediya lê gerek gavê siyasî jî bê avêtin. Du daxwazê me hene. Komîsyon dike dike ji bo meclîsê pêşniyarê xwe radest dike. Ji bo wê di vê qadê de em vana komîsyonê dikin. Em diwên ki yek Miletê Kurd miletek e. Hebûna wî di destûra bingehî de qebûl bikin. Du dê wî em daxwazekî demokratîk tînin ziman. Em diwên ki pêncem Kurdistanê me ya hebûna zimanê wan di dibistana yekem hetanî zanîngehê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî. Ji bo wê ger em dixwazin mesela Kurd mayînde çareser bibe, birêyeke aştiyane û demokratîk komîsyon ba dixwazê me gelek bide ber çavan. Berxwedana Xweseriya Rojava berxwedana me ye, ya Kobaniyê berxwedana me ye. Em bana Tirkiyê dikin. Heger dibêjin ku em birê hevdin in, ne wisa. Li Qibrisê tiştek dibe, Tirkiyê Qibrisê mil didî, gerek mil bidî jî. Gelo çima Xweseriya Rojava naxwaze? Gelo çima daxwaz dike ku li Kobanî dorpêç bike? Ka em birê hevdin in. Ji bo wê ger em hundirê biratiyê bi rastî dijî bikin. Zor sipas, mala va ser çavan. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Belê gelê hevalan hûn hemû xêr hatinî em spasdar in ji bo hewe ji bo vê bêşdarbûna basina çixlama me em spasdar in ji bo êş başxanê xwe temamê vekîlê xwe hûn xêr hatin ser seran û ser çavan. Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Daxuyana me qediya gelek spas dikin.